Divê derbarê de gelek agahî tên parvekirin, ev agahî jî gelek xwe dispêrin çavkaniyên Dem Partiyê. Gunul Gun jî balkişand nûçeganê me balkişand ser çar xalan bi taybet çar xal jî wisa pênasekirin ji van çar xalan jî ê ku sereke derketine pêş bi taybet wek xala yekemîn dibêje yê ku tevlî sûc bûne tevlî sûc nebûne ev xal divê gerek bê serrastkirin ji aliyê Dem Partiyê ve di hevdîtinên ku bi rayedarên AXP re hatiye derxistin divê xalê de xwestinê ku ev serrast bibe herkes di çarçoveya qanûnê de bê destgirtin kategorîzekirin, cudakirin gerek çê nebe. Yadin jî mercên xebata Abdullah Öcalan ku daxwaza başkirina şert û mercên xebatê hatiye kirin û dayîna statûyekî yasayî dibe ev mijar bê zelalkirin û xalatû yemîn. Tişta din jî xalasê yemîn mekanîzmayên ji bo pêvajoya pêçekkirinê gerek çewabin hatiye diyarkirin ku divê mekanîzmayên pêwîst werin damezrandin ku pêşveçûn saxlem be û di heman demê de pêvajoya pêçekkirinê piştî pejrandina qanûnê misoger bibe. Xala çaremîn jî zêdekirina hevdîtinên îmraliyê ji 24 Gulanê ve hevdîtin çê nebiye 23 Tirmehê wê hevdîtin çê ve du meh derbas dibe. Ev xal jî di hevan hevdîtinan dibêjin û yekser hatiye destgirtin. Çûyîna îmraliyê ew girêdanbûyîn ew tekîldanîn dibêjin bila rihet be pêşî lê neygirtin divan hevdîtinan de dibêjin wek xalê sereke derketî pêş. Mijarên din jî hene ku ji aliyê kesên ku nêzî desthilata Tirkiyeyê bi taybet bi medyaya Tirkiyeyê pir agahî tên parvekirin gelek dane tên dayîn. Ez dixwazim parve bikim nivîskarê Hurriyetê bala her kesî dikişîne ez barim gelek kes belkî wî naz dikin ji bo temaşevanan jî eger ê ku nizabin ev her li rojnameya Hurriyetê dinivîsîne dema ku ev kes hen nivîsan derdixîne pêş wisa tê pênasekirin ku ji ber ku pir nêzî desthilatayê hûn hûrgûliyan ew di gotarên xwe de derdixîne pêş li ser pêvajoyê hin agahî danin parvekirin dibêje astengiya dawî wisa ser navlêdaniyê. Astengiya dawî çi ye di nava dibêje di nava xebata berdewam al ser qanûna çarçove û tekliyên di pêvajoya aştiyê de nîqaşkirin tê parvekirin hin tişt hene wisa dayî pêş dibêje piştî hevdîtên şandeya îmraliyê ya li gel rayedarên AKP û serokê giştiyê MHP Devlet Bahçelî re hin agahî dibêjin derketî pêş li pişt perdeyê çi hene ev kesê ku navî wî Abdulkadir Selvî van tişta parve dike dibêje şandeya îmraliyê derbarê şert û mercên Abdullah Öcalan de yên xebatê başkirin xwestî û zêdekirina serdanê îmraliyê xwestiye ew bi xwe jî van hatîne ser ziman dîsa dibêje xala qirêtîk lê xala qirêtîk ku du daxwazên girîng ku bi rêziknameyên qanûnî ve girêdayîne dibêjin vana di hevdîtinan de derketî pêş ez wan jî parve bikim yek divê qanûna çarçove cudahiyê nexe navbera kesên ku tevlî sûc bûne û sûc nebûne dibêje ev wek mijar derketî pêş di do divê qadroyên pêşeng ji derveyî yasayê neyên hiştin ji dervê vê mijarê neyên hiştin ev kes jî di gotara xwe de van tişta hatîne ser ziman Abdulkadir Selvî dîsa xala herî qirêtîk dibêje di hilweşandina rewşa di hilweşandina PKK de rewşa qadroyên pêşeng wê çawa be dibêjin ha ev xal wek xalekî qirêtîk derdikeve pêş qadroyên pêşeng dibêje ew wisa ji bo gel xwe dinirxîne dibêje dixwazin rewşa xwe mîsoger bikin pozisyona xwe mîsoger bikin lê belê dibêje Enqere vê tiştê naxwaze Enqere li dijî vî tiştî li vir li ser rêziknameya qanûnî dibêje di vir de pirsgirêk derdikeve ev kes van agahiyan parve dike Dem Partî naxwaze qadroyên pêşeng ên rêxistinê ji derveyî qanûnê bên hiştin di hevdîtinê de dibêje ev parve kiriye di heman demê de dîsa navê kesa jî dide bi nav jî dike dibêje di nav kesên ku wek qadroyên pêşeng ê PKK ê rêxistinê tên pênasekirin li gel Murad Qaraylan Cemîl Bayik Duran Kalkan û Besoyê Hozat navê sî kesan dide dibêje ev kes jî wê divê çarçoveya qanûnî de neyên destgirtin dibê li Enqereyê ev tişt heye hatna wan ya ji bo Tirkiyeyê jî dibê ne gengaz e bi giştî van agahiyan parve dike lê di encam de van demên dawî de divê derbarê de di medyaya Tirkiyeyê bi taybet li ser pêvajoyê ev agahiyên ku wisan tên parvekirin gelek jara ji aliyê rayedarên Dem Partiyê berpirsên Dem Partiyê ve jî wisa hat parvekirin ku ji aliyê desthilata AKP ve kesên ku nêzên AKP ve ev bi zanebûn tên parvekirin
ناجی پشتی ev hevdîtinên ku li Ankara'yê pêk hatin yekser di gotara xwe ya hûriyetê de, di qunciknivîsa xwe de Abdulkadir Selvi van agahiyan parve dike.